14 دولتên di hevpeymaniya navdewletî ya şerê Daişê li Romayê îro dicivin. Biryara îro sêşemê 14 wezîrên bergiriyê yên dewletên beşdar de hevpeymaniya navdewletî ya şerê Daişê de li Romayê bicivin. Katî Wilbarger, berpirsa dosyeya ewlehiya navdewletî di Pentagonê de dê daxuyaniyekê ji rojnamevana re got ku wê ev civîn bo çawaniya berdewamiya karê her 14 dewletan yê hevbeş di şerê Daişê de bi taybet caranivîsa çekdarên Daişê yên beyanî ku li Sûriyê hatine dîlkirin were gotûbêj kirin. Mîna hin terorîstên Brîtanyayê ku hêzên Sûriya Demokratîk ew dîlkirbûn. Her wiha Wilbarger got ku em guman dikin ku terorîstên beyanî yên di zindanên Hêzê Sûriya Demokratîk de vegerin welatê xwe û amaje kir ku hêzên Sûriya Demokratîk rojana 40 ta 50 terorîstê Daişê di zindanê xwe de bicî dikir. Êdî ew zindan ji girtiyan tejî bûye û li gorî zanyariyê me bi sedan girtiyên beyanî bi hezaran girtiyên xwecehî hene û me tirsî heye ku cardî ew terorîst tevlî şer bibin.